Di heyva borî de hejmara kesin şêweyekî hovana li Sûriye hatine girtin gihiştiye 496 kesan. Tora Sûriye mafê mirovan di raporteka xwe de hejmara kesên ku li ser aliyên corbicor li Sûriye di heyva borî de hatine girtin belav kir. Ku dibêje hejmara kesên şêweyekî hovana li ser distê rejîma Esed hatine girtin gihiştine 389 û di nav wan de 41 jin hebûn û 19 jêr 18 salî an ku bi rêjeya 78.43 ji sedî. Herwiha pêncî û yek kes li ser distê rêxistinên tundrew yên İslamî ve hatine girtin. Di nav wan de 5 jêr 18 salî bûn an ku bi rêjeya 10.28. Ji wan 32 li ser distê rêxistina Daişê û 19 li ser distê Desteya Tehrîrê Şam. Rwangeha Navborî herwiha dibêje hejmara kesên ku jaliyê çekdarên PYD ve hatine girtin. 42 kesin di nav wan de 6 jin û 2 zarok yên jêr 18 salî an ku bi rêjeya 8.47 ji sedî. Herwiha 14 kes li ser distê grûpên opozîsyonê yên çekdar di nav wan de 2 zarok jî hebûn hatine girtin an ku bi rêjeya 2.82. Di dawiya raporta xwe de Tora Sûriye mafên mirovan bang li Encûmena Ewlehî Navdewletî, Encûmena mafên mirovan Komîteya Lêkolînên ya Navdewletî ya serbixwe û netewên yekgirtî û aliyên girîntîdor yên danûstandinên esîtana kirin ku sînorekê ji girtina hovana li Sûriye deynin destûrdanekê bikin.